Dem baş temaşevanên hêja ji Studio Arkê em ê bi we re bin bi nûçeyên Rojavayê Kurdistanê û cîhanê re. Fermo destpêkê de giringtirîn sernûçe. Piştî rojekê ji girtinê, Asayîşa PYD'ê li bajarê Efrînê welatiyekî Kurd bi bihaneya bilindkirina ala Kurdistanê li ser mala xwe ji zîndanê berdan. Careke din li bajarê Qamişlo xwenîşandan ji bo piştgêriya Esed derket. Lijneya Ewlehiyê ya Duhokê, Bila PYD'ê bi Asayîşa Kurdistanê re nelîzê. Rejîma Esed dergehê hilbijartinên Serokatiya Sûriyê di 21 ê Nîsanê de vedikê. Rûsya bû rêgir ji bo nehiştina biryarekê ji Encûmena Ewlehiyê derbarê rêzkirina bajarê Hemsê li Sûriyê. Dubare silav. Asayîşa ser bi Partiya PYD'ê ve welatiyekî bajarokê Mabetlê ya bi ser bajarê Efrînê bi navê Arif Mihemed Elî bavê ciwan berî du rojan girtin. Çalakvanekî yê bajarê Efrînê nexwest navî bê eşkerekirin ji arkê re ragihand ku berî du rojan asayîşa ser bi Partiya PYD'ê ve Li bajarokê Mabetlê welatiyekî Kurd bi navê Arif Mihemed Elî ji ber ku wî ala Kurdistanê li ser mala xwe danîbû girtin û ew neçar kirin bi zorê ku wê alê bêne xwar bi bihaneya berdewambûna karê kolana xendeqan li ser sînorê Başûr û Rojavayê Kurdistanê. Piştî rojekê ji girtina wî serbest hate berdan. Her wiha wî çalakvanî got ku bavê ciwan xelkê herêma Efrînê ye û yek ji hecêkerê rêbaza Berzanî ye û ji ber wê yekê ala Kurdistanê li ser mala xwe berz kiribû. Doh piştî nîvro xwenîşandanek bi otombîlan ji bo piştgêriya Esed li bajarê Qamişlo derket. Nûçegihanê Arkê li bajarê Qamişlo ragihand, doh piştî nîvro xwenîşandanek bi otombîlan ji bo piştgêriya serokê rejîma Sûriyê Beşar el Esed di nav kolanên bajêr de hat encamdan. Nûçegihanê Arkê da zanîn ku otombîlên xwenîşandanan di cadeya El Nasir ya ku di cada Hesekê tê naskirin derbas bûn. Her wiha kesên ku tevlî xwenîşandanê bûbûn sloganên Bijî Beşar El Esed û Bijî Baes digotin û wêneyên Beşar û aleyên rejîmê bilind kiribûn. Hêjayî gotinê ye ku ev ne cara yekê ye ku xwenîşandan ji bo piştgêriya Esed li bajar û bajarokên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Tevî ku PYD û kantonên xwe dibêjin ku hemû Rojavayê Kurdistanê Di bin rêveberiya me de ye û rola rejîmê li bajarên Kurda nemaye. Lijneya Ewlehiyê ya Parêzgeha Duhokê ya Herêma Kurdistanê daxuyaniyekê bo raya giştî ragihand li ser kolandina xendeqê li ser sînorên Rojava û Başûrê Kurdistanê û got, Asayîş û aramiya Herêma Kurdistanê xeteke sor e. Lijneya Asayîşa Parêzgeha Duhokê daxuyaniyek bo raya giştî ya Kurdistanê derbarê kolandina xendeqekê li ser sinorê Başûr Rojavayê Kurdistanê li hêla sinorî ya navçeya Sihêla belav kir û tê de hoşdarî da ku parastina asayîşa Herêma Kurdistanê xeteke sor e. Di daxuyaniyê de hatiye ku Herêma Kurdistanê xwedan pêgeheke fermî û destûrî û serwerî ye û dezgehên pêwendîdar yên herêmê erkê wan e ku asayîşa bajêr û bajarokên Herêma Kurdistanê biparêzin û çi valahiyekê nehêlin ku cihê metirsiyê bê li ser asayîş û serweriya herêmê. Di vê çarçoveyê de Lijneya Asayîşa Parêzgeha Duhokê biryar daye ku valahiyeke metirsîdar li navçeya sinorî ya Sihêla pir bike ji ber ku di dema borî de ev hêla sinorî ku deşt û kontrola wê ne hêsan e, bûbû cihê karên qaçaxiyetê û bazirganiya madeyên bêhoşker û çek û teqemeniyan û derbasbûna neyasayî. Her wiha valahiyeke metirsîdar bû ji bo derbasbûna terorîstan û peydakirina nearamiyê li herêmê. Lijneyê got jî ku kontrolkirina vê valahiya sinorî çi palnerên siyasî li pişt nînin û bi tenê mebest jê ew e ku hemû mameleyên sinorî di çarçoveyeke fermî de bê rêxistin. Her wiha tekez kir ku xala sinorî ya fermî ya Herêma Kurdistanê. Li deverê ya diyarkirî hatiye vekirin û îdareya parêzgeha Duhokê hemû amadekarî hene ji bo mamelekirin û bi awayekî fermî digel hatin û çûn û hinartina alîkariyan û bazirganiya fermî digel Rojavayê Kurdistanê. Di daxuyaniyê de ye Lijneya Asayîşa Duhokê ragihand ku cihê mixabiniyê ye ku PYD û hinek aliyên navxweyî li Herêma Kurdistanê di rêya dezgehên ragihandinê re hewl didin xelekekê bixapînin. Lijneyê hoşdarî da û ew hemû alî agadar kir ku ev hewlên wan berovacî rêzgirtina serweriya Herêma Kurdistanê ye û xizmeta parastina asayîş û aramiya herêmê nake. Ev çend rojên PYD dest ji hemû karekî berdaye û karê xwe kiriye şerê li dijî kolandina xendeqa. Ku armanca wê parastina asayîşa Herêma Kurdistanê û rêgirtin li karên qaçaxîtiyê ye. Derbarê vê yekê de Lijneya Asayîşa Parêzgeha Duhokê got ku ev çend rojek e PYD'ê berê xwe daye kirîkareke metirsîdar û hewl dide bi zorê xelkê sivîl li aliyê din yên sînor kom bike û ew yarî bi canê wan welatiyên sivîl dike û dixwazin fitnê di nav Kurdan de derxînin. Lijneyê bi tundî hişdarî da PYD'ê ku yarî bi asayîşa herêmê û jiyana welatiyan neke û ew agadar kir ku ew ê li hember her encamekî berpirsyar bin. Di daxuyaniyê de ye lijneyê pirsyarek ji raya giştî kir û got ku eger niyaz û niyeta PYD'ê ne xirab be, ji bo çi ew ne amade ye mifayê ji dergehê fermî yê navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê werbigire û ji bo çi dixwaze sinûr hemû bê cavdêrî û kontrol bê. Lijneya her wiha got ku ew hest dike ku neyazên xirab û sefqeyên bi guman li pişt vê yekê hene û armanc jî ew e ku aramî û seqemgêriya Herêma Kurdistanê têk bide. Her wiha tekez kir ku van layena bivê yan nevê seqemgêriya û aramiya herêmê dikine qurbanî hinek mermeyên xwe yên teng. Derbarê wan aliyên li nav Herêma Kurdistanê de ku karên wan ew e bi tenê daxuaniyan li dijî siyaseta Herêma Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê didin û heta niha çi alîkariyek ji bo Rojava nekirine. Lijneya Asayîşa Parêzgeha Duhokê ragihand ku ev aliyên siyasî yê ku xelkê dixapînin û rûndikên tîmsahan ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê dirjînin ne rast in û bi tenê dixwazin pirsa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê ji bo bangeşeyê yan jî ji bo destkefteke berûwext bi kar bînin. Her wiha hişdarî didin ku ev çawişkariya fitne û arîşeya zêdetir dikin û xizmeta asayîş û seqamgêriyê nake û bi tenê dûberekî û valahiyê li nav rêzên herêm de zêdetir dikin. Lijneya Asayîşa Parêzgeha Duhokê her wiha got ku ew van hewlan bi fişareke derve li dijî herêmê dizanin û ji hemû aliyan re jî tekez kir ku asayîşa herêmê hêleke sor e û rê bi çi hêzeke derve û ya nav xwe nayê dayîn ku metirsî li ser serwerî û asayîşa herêmê dirust bike. Belê, her li ser vê babetê niha jî ser hêla telîfonê Mamoste Hisên Çelebî rojnamevan ji Almanya bi me re ye. Dem baş mamoste. Dem baş. Belê mamoste we gunha me di raportê de jî ye. Me dît Lejneya Ewlehiyê ya Duhokê vê beyanê derxistiye. Nerîna te ser vê beyanê çi ye? Di destpêkê de ez dixwazim piştgiriya xwe ji Herêma Kurdistanê û Serokê wê re Berêz Mesûd Barzanî re bidim xuyakirin. Bi rastî ev ev daxwaziya min ji hemû Kurda, ji hemû kesê ku bi azadiya gela re ku îro piştgiriya Herêma Kurdistanê bikin. Ji ber ku Kurdistan îro xêza dawî a berevaniyê di Kurda de ye. Bi rastî û ev êrîşa mezin a li ser Kurdistanê îro dibin dest pê nekiriye bi kolana xendeqa re û dawî û dawî jî nayê bi girtina vê xendeqê re. Yanî gavak ev xendeq tune baye wê sedemek di PYD û ê piştgiriya ê piştgiriya wê dike wê bidîtana ji bo êrîşa bibin ser Herêma Kurdistanê. Yanî ev ev êrîş bi xwe hebû gava ku Herêma Kurdistanê heya sêmark yanî ser sêmarka jî ava kiribû. Lê ez dixwazim jî ji aliyê xwe dijim wek kes wek kesekî Kurd ez bi xwe dijî kolana xendeqa me, dijî avakirina dîwara ser sînoran me. Lê li gor ez dibînim kolana xendeqê a gi Herêma Kurdistanê îro li çend kîlometr neqeba xwe û devera Kurdê Sûrî dikolayê yanî ew ew qutbirîn di nav her du devera diçêne kirî yanî ji dêla wê xendeqê em bînin îro wa malpera Sêmalka heye Fîşxabûr heye kes karin her dor her nû bên lê ji aliyekî din jî yanî xelkê me li li xelkê me yê Kurd bi taybetî li devera Kurdê Sûrî yanî di. Di halekî gelekî xerab vê demê derbas dibin. Muwezif ji ji wezîfeyê xwe tên avêtin. Li aliyê tirka jî bi xwe xendeq tên kolan. Ma gelo xendeqê li aliyê tirka tên kolan qey bi zimanê tirkî ne? Qey kesê kantonê wa xendeqa nabînin, qey jê fêm nakin? Ez yanî yanî ev kesek îro berê xwe dane xendeqa Yanî mamosta Hisên Çelebî, mamosta Hisên tu em yek bi yek dest pê bikin ji kerema te re. Te gelek mewadî te kire nav hevde baş. Ew dibêjin yanî te jî te got, te got ku ev xendeq neba wê sedemekî dî dîtiba ji bo êrîşî Kurdistanê bikin. Nerîna te de di vî demî de ji ber çi ew bi vê tundiyê dixwazin mamelê bikin li aliyê Başûr? Ew bi xwe yanî min ê dawî bigotaya sedema yanî dawiya gotina min dibû wek sedemekî ji bo vê êrîşa a tûj îro li ser Kurdistanê heyî yanî xelk birçî bûne nema karin nan ji miletê me re pêşkêş bikin yanî ewlekarî nemayî xerabî pir çêbûyî wek min got dixwazin tiştin di bin ax bikin ji bo gelê me nebîne dixwazin gelê me êşê xwe nema bibîne ji bo wilo berê xwe yanî wek di tarîxê de çêbûyî wek dîrokê de çêbûyî gava gi Problemên navxweyî hebin, çi serkirde bin, çi rejîm bi tim berê gelê xwe dide derve. Tiştê ku di hundirê me, di hundirê Sûrî de pir xerab e. Ana ev kesê ku raştine qazmê xwe û bêrê xwe û berê xwe dane xendeqa dibêje em em dijî xendeqê ne, em protesto dikin. Ma gelo ew pûtê Esed û sûretê wî û zarê wî nedidîtin? Ma nikarîbûn ji dêla berê xwe bidin xendeqê biçwana ew pût ba ba qazma ba nexwarî. Pirs xwe sedem hene wek ez dibêjim lê îro yanî Çima berê xwe nadin aliyê Tirkî? Çima berê xwe nadin aliyê Tirkî mamoste? Ev bi xwe ev pirs yanî yanî gerek ji wa bê pirs lê gerek ev pirs ji wa bê kirin lê mixabin kesin gi mêjiyê wa hatî şûştin Yanî gelekî rehetê yek wa bi remote kontrol berê wa bide dera ez bixwaze. Yanî pir pirsgirêkê me îro hene ji xendeqê pir persir in. Lê çima ev kes berê xwe didin Herêma Kurdistanê yanî ev cê bi rastî pir cê pirsê yî. Yanî gerek em ewilî li xwe bipirsin em nanê kesê xwe ji war pêşkêş bikin. Em bihênin tiştik ihtiyacê kesê me tune be dûr em bifikirin ka çi pirsgirêkê me derve hene. Dûr wek min got yanî îro pira pira sêmalka heyî bera bi rengekî yasayî vekin ji aliyê Kurdistanê vekirî çima ew ji aliyê xwe digirin bera xel herin bên bera ji dêla qaçaxçî yanî dûr herin bên gi ti yanî fêde li deverê nebe li Kurdistanê nebe. Mamosta Hisên, tu dibînê kolandina vê xendeqê ji mafê Başûrê Kurdistanê ye û gelo ji mafê Rojavayê jî ku em bêjin îtîradê ser bike û ser razî nebê? Wellahî ew ew ji alî mafa di yanî gava xwe li cîranê mirov tişkî yanî bike gava tedak li mafê mirov pê bê mirov kare bi rastî bi rengekî Yanî bi rengekî însanî, bi rengekî yasayî here meselê. Yana wilo bi hewarê û bi bêra û berê xwe bide cîranê xwe û pê pevçine û xebera jêr bide û bi rastî ev tiştê ki divê îro wek wek yekî bi agir dilîzî. Yanî mesele tu nizanî bê kengî bê wê kengî wê agir biteqe. Yanî mesele ro bi ro em em dinerin yanî kirine kar ji xwe re ro bi ro meselê zêde dikin Û benzînê bi ser yanî benzînê bi ser dikin hazirî haziriya agirkî mezin dikin. Ji bo wilo divê em em yanî em berê xwe bidin hevalê kurda em berê xwe bidin ez ez nabêjim aqilmend nav wa di bi xwe xuyayî tune yanî ji ber êg wa dimeşînin rejîma Sûriyê. Ew yanî tu berê xwe bidin rejîmê jî tişkî bi rastî bêfêde yî. Aliyê dî ê tevgera Kurdiyê mamoste tu çawa tu dibînî? Bersiva wê jî yanî hat bi beyanek tendîdê û stimkerê. Ev siyaseteya ku birêve wê birêve bibe Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye tu çawa tu dibînî? Ez dixwazim pişkî ser Partiya Demokratî Kurdistan biştexilim hek derfet hebe. Bi rastî ez dibînim yanî qeweta partiya ne bi mezinbûna wê nayê, ne bi pirbûna endamê wê nayê, ne bi pirbûna serkirdê wê nayê. Û yanî ana pêşiya me pir partiyên mezin hene yanî endamê wan ji hemû derî ne lê mixabin nikarîbûn xizmeta endamê xwe bi xwe bikin lê çawa wê xizmeta gelê xwe bikin. Mixabin ev mesela gi çêbû li Hewlêrê yanî. Heya ew partiyek piçik tevgera wa di nav gelê me de hebû, yanî heya ew jî bin ax kirin, dengê wan jî nema. Ez bi xwe ti hêvî di vê partiya niha nabînim, min bi xwe ev beyana Gicana Bidik behsa yê kir, min bi xwe xwend. Yanî ew bi xwe beyankî kesin ê kesin pûç e ku nikarin tişkî ji gelê xwe re pêşkêş bikin. Min bi xwe min berî deh rojan min got, min got ev partî kara xwe û beyankê wilo qels dike. Yanî çî gava dibêjim wila ez karê vê partiyê şermezar dikim. Ez dawa danûstandinê pêr dikim. Ev karekî ne însanî ye û ne te'del miletê me dike. Yanî ev gotineyan gotinên pir klasîkî ne. Yekî li aliyê wî aliyê dinyayê rojnî kariba gotina dê yan ya ya partî ku xwe wilo pir mezin dibîne û dibêje ez îro Yanî Mamoste Hisên ez bes ez ji te re bêjim yanî dema ku endamekî wan Hecî Kalo girtibûn wî bi zorê vegerandin ew û li gel hevalî wê dî jî ku vegerand wan vegerandine Başûrê Kurdistanê. Ji Hecî Kalo re gotin gotin Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya wê bi partiya we nîne û Kolana Xendeqê jî yek ji biryarê vê partiyê bû. Yanî Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Nerîna te ser vê çi ye? Ez berî ez berî ez war cenabê we re têkem têkiliyê de bi rastî ev têkenoka han min bi xwe jî nivîs yanî. Yanî ev gotinê han ne gotinê kesî wilo bi aqil e û ji xwe hêvîkê dike. Vegerandina yanî ev were jî ji min ser pelê xwe yê Facebookê jî bi rastî nivîsand. Yanî ev cara duyemîn e di dîroka dinyayê de ku gelek Ku yek gelekî dûrî erdê wî yê dîrokî dike. Beriya an em dê Îsraîl bera Filistîniya dan ew dûr dikirin. Îro em dênin ev partiya han bera xelkê Kurd di wa dûr dike. Ne ji martê vê partiya han bê ji bê pêwestiyê kê bi çi partiyê heye û kî çi bike. Sê sal ser şoreşa Sûrî çêbûyî, gelê Sûrî heme pê rabûye. Mij matê wan in, yanî ev çê çêbûyî biçînin û têxin bêrîka xwe de. Li gor te ev partiya dî divê çi bikê? Yanî ev aliyê dî yê tevgera Kurdî divê çi bikê? Xwedê ez cana jî ez wilo ez çareserna dibêjim yanî belkî belkî gelekî ne ser erdê nebin yanî. Ê min min got ev partî han gerek nemîne bi rastî gerek ev partî xwe hel bike. Ji ber ev partî partîk pûç e yanî ti karê wê nan hatineyî lê heger karkî bixwazin bi deng bikin bera xwe û hindamê mutemerê xwe hema kongresa a berî çend rojkî li Hewlêr çêbû bera xwe bidin hevdu û heme bi rengekî aştiyane berê xwe bidin malê xwe ma yê Hewlêrê çi bikin yanî wê wê xizmeta xelkê me bi remote kontrol bikin ya yê çi bikin karê wan li Hewlêrê tune. Eger bixwazin karekî cemî bikin, hêviyê xelkê berê xwe bidin hev û berê xwe bidin malê xwe. Mamoste, yanî xwe hel bikin, vê partiyê hel bikin û vegerin Rojava? Na, na, temam xwe hel bikin gelek bi rastî ana ji te. Yanî eger ne xwe yanî va hinek endam vegeran wan dîsa vegerandin Başûr. Temam, gava endam vedigerin bi navê partiyê tişt ku gava yek veger mala xwe ev dibe tişkî din yanî kes nikare yanî bibe rêgira rêgirê wî na. Lê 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 ez gava ez dibêjim bera veger mala xwe ji ber ev partiya han ana karê wê na yanî tenê vî tê nemayî. Yanî ne li devera Kurdî Sûrî nikarin karkê bikin ne li Kurdistanê bi rastî gine ji hebûna we di Kurdistanê de baya belkî ana perçe jî lê biketanaye. Ji ber ev partiya han mecbûr ê li Kurdistanê rûniştîne, ji ber cî warê wan nemayê mecbûr e xwe bi vê partiya han bigirin. Heger vegerin Kurdis heger vegerin devera Kurdê Sûrî jî cî ji wan li wir tune yî. Tiştek pêşiya wan nemayê gelek xwe bi vê partiyê bigirin. Lê gava xwe hel bikin yanî belkî hêvîn bidin kesin xwe bi rastî yanî sedî ez karim bê bênisbat pir baş hebû di vê partiyê de Karîn kargî bikin. Bera gava xwe hel bikin, derfetê din va kesê hanê gi tişkî bikin û gi xizmeta xelkê bikin. Lê bi vî rengê hanê partîk pûç ti karê tinî yanî jê yanî nik ew beyanê derxîne ez ana li Almanya rojtî me dikarim beyankî pir jê xweştir derxînim. Çelebî, Belê zor spas Mamoste Husên Çelebî rojnamevan ji Almanya til gel me bûy. Serok Berzanî ji roja roj de mafên gelê Kurd û doza wê ya rewa kiriye li her çar parçeyên Kurdistanê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê û helwêsta wî li hember pirsên netewî her dem cihê serbilindahiyê ye. Serbilindahiya her Kurdekî li seranserî cîhanê, zanyariyên bêhtir di vê raportê de. Serok Barzanî take kesayetiya Kurd e ku di destpêka şorişa Sûriya de. Helwêsta xwe bi awayekî aşkira ji şorişê û doza gelê Kurd li Sûriya ragihand û tê de piştgîriya daxwazên gelên Sûriya û mafên rewayên gelê Kurd kir. Serok Barzanî di her helkeftekê de û di hemû serdanên xwe yên bo welatên herêmê û welatên rojava de tekez li ser yeketiya gelê Kurd li Sûriya kiriye û berevanî li mafên rewayên gelê Kurd jî kiriye. Serok Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê dema ku bi sedan hezar Kurdên Rojavaya Kurdistanê berê xwe dane Herêma Kurdistanê ji xelkê herêmê xwestin ku wek ku erkekî neteweyî xizmeta Kurdên Rojavayê bikin û ji bo alîkarîkirina wan dergehê sinûrê Sêmalka jî vekir. Her wiha bi fermanê Serok Barzanî jî kemp ji bo 250,000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgehên Duhokê û Hewlêrê hat vekirin û bi milyonan dolar ji bo alîkarîkirina wan Penaberan hatin xerickirin. Penaberên Rojava ji kempên Başûrê Kurdistanê jî dibêjin, tenê Partiya Demokrata Kurdistanê û Serok Barzanî heta niha şiyaye alîkariya me biketin. Xullay kaka ez ez kurd gê penaberê rojava me ez derbas bîm ev ez ji beriya ez werê vê derê ez li eleqata şixulî li ber avê xwe ez xwe yanî wek van misaedatên hikûmeta Eqlîm û kak Mesûd ji me re şandî bilexes Partiya Demokratîk Kurdistan Ji me re şandî rastiyê me tu misade ji tu etrafê dî ve nedîtîn ille bi zat hikûmeta Eqlîm ji me re şandîn. Rola Serok Mesûd teban zor baş bû ji me re wextê ke xelkê Rojava Sûrî me dît yanî rola wî çilo baş çilo alîkarî me dikir dema me dikir siyasîyen madîyen fikrîyen yanî ille dîfaa Kurda dikir hemû Kurda ye yanî ferqê tî nîbû cem wî. Çi kurd bê yanî çi çi partî bê. Niha li vê derê em li vê derê ke penaber yanî em dibînin yanî alîkariya wî zor a me gelekî giran kiriye ser. Alîkarî madiyen dikê weke gotî çi dîfaa be çi heq bê alîkariya me dikê. Berzaniyet bûye esasekî ji qeziya kurdî re ne. Yanî qediya kurdî hatiye naskirin Berzaniyetê. Û li vê dirê jî em weke penaber îro em dibînin xizmetê ku Serok Berzanî hikûmeta herêmê bo penabera kirîn wek hûn dibînin kampê me ji hemî kampa xweştir in. Gelek alîkarî û gelek xebat kir ji bo xatirê biryara kurdî bike yek û em ji wan aliyê siyasî re dibêjin ew ê dibêjin ku eno partî û serok cenabê serok alîkarî bi kurdê rojava re nekiriya. Em ji wan re dibêjin ti kesî alîkarî bi Kurdê Rojava re û penabera re nekiriye ji berî cenabê Serok Mesûd û Partî Demokratî Kurdistan. Bi rastî jî ke weke penabera heta îro me ti alîkarî ji ti kesî nedîte ji xeyna Hikûmeta Herêma Kurdistanê û Partiya Demokratê Kurdistanê û bi û bi û taybet cenabê Serok Mesûd Berzanî. Em gelekî spasiya wî nake dikin vê alîkariya vî alîkariya ku penaberê me re dike ne li vê derê tenê bi rastî. Heta heta miletê me yê Rojavayê Kurdistanê cenabê Serok Mesûd Berzanî û Partiya Demokrat gelek alîkariya însanî û mirovatî û biratî bi me re kirina. Penaberê Rojavaya Kurdistanê ku nûke ji çend kempekê di Başûrê Kurdistanê de akincî ne, dibêjin tenê Serok Barzanî û Partiya Demokrata Kurdistanê ye ku heta niha alîkarî ji me re kirîne. Belê her li ser vê babetê me mêvandariya Kak Mihemed Eta endamê Encûmena Kampa Gewregoz kir. Tu bi xêr bê li stûdyoyê. Ser sera û ser çava ji te re û temaşevanê Arkê re. Belê Kak Mihemed Eta wek ku me di raportê de jî me dît yanî Ew penaberên li kampê Kampa Dara Şekran razî bûn ji alîkariya ku Serok Barzanî ji wan re pêşkêş kir. Hûn wek yek endamek ji Encûmena Kampa Gewregosk ev hûn vê hestê jî hûn pê dikin vê alîkariyê? Bi rastî wek penaberek û Encûmanê Kampa Gewregoskê em sopasiya Serok Mesûd dikin. Ku derbasî nav kempê bû cihê bû cihê kêfxweşiyê ji hemû penabera re. Bi rastî bû nemûnek ser mistewa cîhanî. Inu kempek kêmî heft roja de werê bi hemû şîweyê xwe ve. Çi ji aliyê kona ve, çi ji aliyê kehrebê ve, çi ji aliyê xwarinê ve. Kêmî heft roja teqrîbê bi dikarin bêjin pênc heta şeş roja hemû tiştê we hatibû amadekirin. Û bi rastî seredana wî jî bû cihê wek dilxweşîkê jî. Û gotineke wextê dihat nav xelkê xwe jî gotinek got, digot win ne penaber in, win ne mêhvan in, win birayê me ne, win hatine mala xwe, ev mala we ye. Bi rastî gelekî miletê me kêfxweş bû û em sipasiya wî dikin. Yanî hemû pêdiviyên kampa ji gona û ji xwarinê û kehreba û av ji ew jî? Rast e, av û kehreba û tenduristî yanî bi rastî zêrevaniyê me ka dikarê bêjî 24 saeta deqeke tenê jî rawestandin nebû. Ew ampola wan e ki 24 saeta li nav qona digereha yekî ku gotiba serê min têşê ew çi nexweşîka piçûk mezin bi rastî alîkar bûn 24 saeta şiyar bûn aliyê xwarinê ve debeş dikirin ser xelkê û çi alîkarî ku piçûk mezin Bi rastî cenabê qaymeqam bi asayîşê ve, bi zêrevaniya ve, bi polîsî ve hemû jî bi rastî wek xelîkek çêkiribûn 24 saeta hazir bûn û alîkarî bi Dezgeha Xêrxwazî ya Berzanî ew jî li wir amade bû pêdiviyên ê rojane pêşkêş dikir. Tu behsa rola wê jî bikê. Dezgeha Berzanî bi rastî eger supasîk hebe di nav rêxirawa de ew munezematê cîhanî ew yê hindir û ya sereka ji wê re tê kirin ji ber yek ya yekemîn bû ku derbasî nav kempê bû û heta weke îro jî ya sereke ya di dabeşkirina kelûper wek dibêjin çi cil û xwarin û vexwarin û heta hefada û şîrê zaroka ne di warekî tenê de jî ne bes di warê bêjin xwarinê de jî di warê rewşenbîrî de jî di warê semînara de di warê di hemû wara de heta weke vê deqê jî Karê wê nake karekî bi rastî cihê supasiyê ya karekî zor zor mezin dike bi rastî. Belê. Alîkariya wî jî hebû ku dengê Kurda yan pêwîstiya wan bi alîkariyê li vir gihand em bêjin va munezematên navdewletî wek UN wa. Bi rastî di vir de kêmayîkek heye ji aliyê rêxirawa ve ke UN û ewna. Bi rastî gelek cara Em bînin û barekî zêdeyî taqeta hikûmeta herêmê ya bi rastî kêmayî wanakê wek tiştê wacibê ser wanê kir û zêdetir jî em supasiya wa dikin cenabê serok, cenabê kak Nêçîr ke hikûmet ke xelkê Kurdistanê bi rastî alîkariya kirin em çiqa bêjin her kêm e di heqê xelkê me yê vir de. Bi rastî bes ke munezematê duwelî em bi şikil ame dibêjin alîkariya wa ne di cihê daxwaziya me de ya. Em meyzênin qerseke mezin tê heya. Gelek tişt ku di aliyê wa de bê em meyzênin kêmayî tê de heya. Bes ji aliyê hikûmetê ve em karî bêjin serê sedî 200 alîkarî kir. Û ganzindê me em em wextê em bêjin em bi rastî em ê şaş Gotineke bûn. niha te jî te behsê kir Serok Mesûd Berzanî got ser Kurdên Rojava got ev e ne penaber in ev e mêhvan in û bi taybet mêhvanê min in jî. Yanî ev çend xweş bû di dilê Rojavayî de. Ez dibêjim min destpêkê de jî got ne got hûn mêhvan in jî got hûn hatine mala xwe. Yanî kesê dibêje tu hatî mala xwe ez dibêjim ji vê gotinê wirdetir nema heye tu bêjî. Însanek in û tu hatî mala xwe. Û ne mêhvan in û ne penaber in û li mala xwe ne. Bi rastî ji vê gotinê xweştir û baştir em nabînin. Yanî çi qat pesnê vê gotinê bidê. Û ya di doa û serokê herêmê bi şexsê xwe derbasî nav xelkê xwe bibê. Em karin bêjin ke Urdun jî ew jî ereb in û xelkê çûyî wir jî me nedît in û kesek li wa bû xudan. Bes yê me elhamdulillah em supasiya serok dikin ku li me bû xudan û arîkarî kir. Û heta weke îro jî em karin bêjin rojana mutabaa wed'ê penabera dike. Çi kêmasî li kampa we hene kak Mihemed? Xwedê kêmasiyê. Yanî pêdiviya xelkê bêhtir bi çi ye? Îro wek ke her kampak cudabûnek tê heye. Bes kak Ewrogosk îro mesela qewaida bi rastî cihê piçikî wek texîr kete tê de jî. Piştî konferansek li Hewlêrê hat derxistin û em tê de beşdar bûn jî me gihand wanekê jî. Ew wek UN dibêje û ew aîdê wê nake ya. Ew dibêje nehiya malî ve biçikî ew astengî di wê nehiyê de heye bes wead dana û nêzîk çareser bê ew rastî cihê hêviya hemû penabera ya. Kêşeke dî Tirkiye ew jî wek zehmetîkek tê de çêdibe penaberê me wek kampa Gewregoskê erdê wê nake hatî tehdîdkirin ji 1800 konî re ew malê ve aîleyê re. Bi rastî heta niha 2000 û teqrîbê 200 aîlî di hundirê kempê de ye û heta weke îro jî penaber têne hundirû. Ew weke dibêje lem şeml el aîle weke gotî hevgirtina aîla ew piçikî cihê kêşekê ye û ew derfet. Ew rexne ne dijî me bihîstina ew ser nerazîbûnê ser belavbûna alîkariye. Belavbûn tiştê bi rêya encûman bê. Em rastî gelek caran em dixwazin in wextê em tiştekî dabeş bikin em li hemû konawerê dabeş kirin. Lê hin munezemat in, ew rêxiraw in, ew xêrxwazîn in tên. Kemîke biçûk tênin. Wextê digihê hina, nagihê hina, bi rastî dibê cihê wek astengîke ew mişkilekê ji me re inu çima giha filanî û negiha em niha me muhawele kiriye inu wek dorekê em çê bikin, em pê bikevin inu ji vir giha me her wek gotî ku kes nema jê bime wek gotî belkî ne wek hev bigihê bes inu bi rêzê em pê bikevin. Bona kes nemêne jê mehrûm ev na piçikî heye. Belê, tiştekî dawî de tu dixwazê bêjê kak Mihemed? Em supasiya hikûmeta herêmê dikin û cenabê Serok Mesûd Barzanî û kak Nêçîrvan Barzanî û xelkê Kurdistanê bi tevayî bi rastî gelek arîkarî ji penaberan re kirin. Em supasiya asayîşê û zêrevanî û bolîsî em dikin ku wek gotî şev û ro ji ber me dimênine şiyar. Em supasiya dezgeha Barzanî dikin ku ji destpêka kampê heta weke îro ew deqeke tenê jî nerawestahaye dikarê bêjê rojana tişta teqdîmî xelkê me dikin. Belê zor spas kak Mihemed Eta endamê Encumena Kampa Gewre Gosk. Spas bo we jî saet xweş. Ciwanekî Rojavayê Kurdistanê bi navê Hogir Ebdilkerîm Hesen yê temen 14 salî ku li bajarê Hewlêrê dimînê ji dehê vê mehê de windayî ye. Birayê Hogir Ehmed ji Arkê re got ku birayê min Hogir Ji dehê vê mehê de di dema ku ji mala birayê min Golma Mizawa ye, bi mebesta ku bê mala min li Behrikê winda bûye. Her wiha Ehmed birayê Hogir da zanîn ku berî niha hin pirsgirêkên wî yê nefsî hebûn bi sedema ku çend peywendî ji Sûriyê jê re hatibûn. Tevî ku bêhtirî 9 milyon hemû welatiyên Sûriyê li hundir û derve koçber û derbider in, li wisa jî rejîma Esed biryarek derxist ku wê hilbijartinên serokatiya Sûriyê wê di 21 Nîsanê de li dar xistin û her kes bixwaze ku xwe kandîd bike dikare navê xwe tomar bike. Tevî ku zêdetir ji 9 milyon welatiyên Sûrî li hundir û derva koçber bûna, lê hilbijartinên serokatiya Sûriyê wê bên kirin û yê bixwaze xwe kandîd bika, dikare xwe ji 21 Nîsanê de navê xwe qeyd bike. AFP li ser zarê çavkaniyê ji hikûmeta Sûrî re belav kiriya ku deriyê xwe ji bo hilbijartina serokatiya wê di 21 Nîsanê de veka. Di roja hilbijartinan de jî wê di heman rojê de bê ragihandin ku tê pêşbînkirin di nav du mehên bê de bên kirin. Vekirina deriyê xwe kandîzkirinê piştî wê yekê hat ku Parlamentoya Sûriyê di meha borî de çend guhertin di yasa hilbijartinan de pêk anîna. Li gor wa guhertinan kesê ku di deh salên borî de li Sûriya nemaba nikarê xwe kandîd bika. Her wiha divê bi tawanekê nehat bê mehkûmîkirin. Bi van her du mercan jî kes ji opozisyonê nikare xwe kandîd bika ji ber ku piraniya wan yan ev bi dehê salana dervey Sûriya dijîn yan jî piştî destpêkirina şoreşê di Adara 2011 de ji Sûriyê derketina û hikûmeta Sûriyê wan bi tometên cor bi cor tometbar dika. Parlamentoya Sûriyê ku piştî mirina serokê Sûriyê berê Hafiz el Esed di dehê Hizêrana du hezaran de û ji bo ku Beşar el Esed bike serokê Sûriyê di mercê temenê serokê ku 40 sal bû daxist 34 salan. Di meha borî de car din mercek danî ku nabe temenê serok ji 40 salan kêmtir ba. Opozisyona Sûriyê wê van hilbijartinan paykot bika lê eger bixwesta jî wî nikarîba Beşar el Esed rakin. Hilbijartinên ku wê di welatekî wêran de bên kirin wê yekemîn hilbijartin bin ji dema ku malbata Esed ev 40 sala li ser desthilatê ye. Ji ber ku heta niha tu hilbijartin li wî welatî nehatin kirin. Herî dawî jî referandomek ji bo mayîna Esed di desthilatê de hat kirin û tê de Esed rêjeya 98 ji sedî bi dest xist. Welatên ku piştgiriya opozisyona Sûrî dikin, biryara encamdana hilbijartinên serokatiyê li Sûriyê red dikin û dibêjin ku ev yek li dijî rêkeftina Cinêfê ye ku daxwaza avakirina desthilatek veguhêz û xwedî desthilatên berfireh li Sûriyê dike. Di van hilbijartinan de Esed ku gelek caran gotiya ew ê xwe kandîd bike, yek armanca wê heye ku ew jî. berî çend rojan ji şandeke Rûsî re gotibû ku ew ê şerê Sûrî di dawiya vê salê de û di berjewendiya rejîma xwe de wê bi dawî bînê. Edle Ehmed, Programa Ark. Belê, her li ser vê babetê Mesûd Oko rojnamevan bi me re ye ji Nerwicê. Dem baş kak Mesûd. Dem baş bo we te. Ev hilbijartinên em bêjin ji bo serokatiya Sûriyê tu çawa tu lê dinarî? Bi rastî bi rengekî komîdyakî suxriye me re karê lê binirê serokekî wekî Beşar El Esed îro ro wek we di rapora xwe jî da xuyakirin ku zêderî neh melyon însanê Sûrî bê cî û bê war e, zêderî 100,000 însan di zindana de yê, zêderî du melyon zarok bê medrese ne, bê war û bê cî ne. Ew serokaya jî dixwaze carek din xwe bike kandîdet û xwe derbasî hilbijartinê serokatiyê li Sûriya bike. Ya din jî. Kîjan ew mêrxasê ku mêranî pê re hebe, dakevê beramberî hemberê Beşar el Esed xwe terşîhê ra hilbijardina bike. Yanî di nerîna min de ev mile ev ev hikûmet yan jî ev rejîma hanê bi xwe dikene û bi xelkê jî dikene û ez karim vabêjim li ser hemû welatên ereba yanî wekî do wezîr jî serokê El Cezair li ser erebakê hatiye xwe deng deng dide dengdanekê ji xwe re dike ji bo xatirê bibe Kak Mesûd Kak Mesûd Beşar El Esed gotibû bibûre Beşar El Esed gotibû ku ev şerê li Sûriyê berdewam e wê di dawiya vê salê de bi dawî bike û ji bo mesleha xwe jî wê bi dawî bîne û va niha jî wê xwe hilbijarê bo hilbijartinên nû ji bo serokat. Yanî gelo ku ew wilo pişta wî ne germ ba bi kes ne dî bi aliyî ne dî wê wilo gotiba yan na? Yanî bawer im tiştek nehatiye guhertin li Sûriya heya Esed vê gotinê bêje. Ev veya ji destpêka şoreşa Sûriya de û piştî şeş mehan dema ku çekdarî ketin di rê şoreşê de bû wekî herbek nav yanî herbek navbera du grûpên hundirê Sûriya de yek dixwaze hikûm bistîne yek jî dixwaze yê din bixe. El Esed gelek cara gotiye El ezme entehet yan jî xelas bû krîza me hew bi dawî hat. Ev dubarkirina hanê. Ev carek din hikûmeta Sûriye jî wekû yanî mesajan di rê dike ji welatên wekû super power wekî Rûsya wekû Amerîka ku ew karê ew dide xuyakirin ku wî kontrola welatê xwe kirê lê wek hûn dizanin zêderî deh parêzgehên hundirê Sûriye jî kontrola Esed derketiye. El Esed wê çawa Wê xelkên Humsê û Dêrizorê û derdorên Şamê û Helebê wê çawa dengdanê bikin li ser hilbijartinên serokatiyê? El Esed belkî karibe di hundirê Laziqiyê, Tartûs û û hundirê bajarê Şamê bi xwe sê muhafazan, sê parêzgeha kare yanî hilbijartina bike lê zêderî deh 11 yanî parêzgehên Sûriye ji kontrola Esed derketiye. Ev ev Esed bi rengekî bi rastî jî ew ew bi xwe dizane ku Bakurê Sûriye hemî ji dest wî derketiye. Çawa wê karibe em em lê vegirin, çawa wê karibe. Lê li gor wilo jî kak Mesûd, gelo wê ev hilbijartin wê şer'iyetê nebe? Wê nikaribe Beşar el-Esed bihêle şer'iyetê bibe? Esed carek din xwe yanî bike kandiyet ji bo serokatiyê ew tiştekî nayê guhertin. Di Sûriya de ev 14 sal e Esed serokê Sûriya yê û bi xelkî zanin bi rengekî sînorekî pêkenokekê hatin bi deh deqa de destûrê hate guhertin. Şer'iyeta Esed ketiye ji roja ewil ku Esed miletê xwe kuşt bi top û bi teyara û bi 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 mûşekên kîmawî û bi sîlahên yanî ê ku bi rastî jî kesê wilo nekiriye di tarîxê di dîroka nû de dijî miletê xwe. Şer'iyeta Esed nemaye. Berî berî niha jî gelek caran di di welatên Yekîtiyên Ewropa û ê cîhanî jî gelek caran gotine li Esed şer'iyeta wê nemaye. Yanî Esed di hundirê xwe de dîsa li xwe vedigerin. Şer'iyeta Esed li cem wî maye, li cem esayîşî wî maye, li cem polîsî wî maye, li cem leşkerî wî maye. El Esed wekû dewlet, wekû serokê dewletekê nemaye. Bi rastî yanî ew kesên ku Lê ew lê ew aliyên em bêjin nav dewletiyê piştgêriya wî bikin. Gelo li cem wan jî Esed nemaye? Yanî min ê bigota ava ya El Esed bûye, El Esed serokê Sûriye tenê li cem Îranê ye, li cem Rûsyayê ye û li cem Çînê ye û li cem Hizbullah. El Esed bêtirî zêderî 190 dewletê dinyayê di derê Umma Mutehîdê de deng wekû şer'iyet dan Hemahengiya Niştimanî Sûrî, Îtîlafa Wetenî Sûrî. Û gelek caran jî tên guftokirin di hemû derên cîhanê de çi yanî di Umma Mutehîde de bi yan jî di dervî wê nabe xelk dixwazin bi rengekî ku şer'iyeta Esed bixêlin. Yanî giya dereceyekê heta serokê Emrîkî got em ê derbaskirina bi eskerî bi leşkerî derbasî ku rejîma Sûriye biguherin paşê ku çekên kîmyewî hate guhertin. Dema ku Digê vê tehdîda hanê û ku serokatiya Sûriye bê guhertin yan jî rejîma Sûriye bê guhertin bi sîlah, bawer im ew dem şer'iyet namîne. Şer'iyeta El Esed berî ku cem Tiştek wê bê guhertin Kak Mesûd piştî va hilbijartina di nerîna te de? Yanî li ser rewşa Sûriyê wê tiştek bê guhertin? Bilmutlaq yanî bi nerîna min de tiştek nayê guhertin li hemberê Sûriya, wê wek xwe bimîne, El Esed tekrara tecrûba xwe dike, wê Esed bimîne serokê xwe, serokê esayîşê xwe, serokê miletê ê ku ji ê ku pêr şer dike. Wekî din tiştek li hemberê Sûriya de nayê guhertin ji ber ne El Esed ne ne yanî Esed bi seroketiya neh ti carê nare va bajara dîsa ava nake, îro xesareta Sûriya zêdî 100 milyar dolar ji aliyê Wekû bajar hatine xirakirin, 9 mîlyon însan penaber bûne, çi di hundirê Sûriyê de ji dervî Sûriyê ev kesana venagirin welatê xwe. Ez pirseke dixwazim bişînim ji wan re ka ev kesana wê çawa dengê xwe bidin Serok Beşar Esed yan jî wê çawa dengê xwe bidin çi kandiyekî ku ku xwe dibîne berpirsyarê vî miletî û xwe terşîh bike ji Kak Mesûd, rola rola opozîsyonê wê çi çawa bê û wê çi bê? Yanî ez bawer im wê opozîsyon tenê wê daxuyaniyekê derxe ku ne pê re yê ev hilbijartin di hundirê Sûriye çê bibe. Yanî zêderî wê na bi dest dernakeve. Yanî ez ne nakeve bêguman ez bawer im jî yanî Îtîlafa Wetenî jî yan jî kesê din yekî beramberî Esed terşîh nake. Yanî danaxe kendîkê xwe yanî mureşehekî xwe danaxe beramberî Esed. El Esed Wek hûn dizanin kontrola wî ser medya wî heye, ser leşkerê wî heye, ser asayîşê wî heye. Yanî kesê ku di bin kontrola wî de mecbûr in bi sîlah yan jî tehdîda kuştinê wê dengê xwe bidin El Esed. Wekî din derên din yê ku ketine bin destê opozisyonê yan jî ji kontrola Esed derketî haziriya wê tune ku kan bibe wekî yanî yanî kandiya qebûl bike yan jî xelk terşîh bikin. A di duwa di nerîna min de heya lehza îro heya vê demê yek tune di hundirê opozisyona Sûrî kare xwe beramberî El Esed bireşihîne û ji bo serokatiya Sûriye yanî îcmaekî ser kesayetiya kesî tune karîzmiya şexsekî tune di nav karîzmiya şexsî di nav opozisyonê tune yanî em bi rêz û îhtiramê gişa digirin lê Ew kesê ku karibe dengê bêtirî miletê Sûriye bi aliyê xwe dibîne tune. El Esed di nav miletê xwe de wê bêtir bîne ku opozisyonê di nav hundirê xelkê opozisyonê de be. Belê zor spas kak Mesûd Uko rojnamevan ji Nerwicê tu li gel me bûyî. Piştî dûrpêçkirina bajarê Hemsê bi dirêjahiya çend mehan, rejîma Esed niha dest bi topbarankirina tund li ser bajêr dike. Bi alîkariya mîlîşyatên Hizbullah Lubnanî û sedema tekezbûna rejîma Esed bi destdanîn li ser bajarê Hemsê, pisporên leşkerên ev pisporên leşkerî ev gave vegerandin ku rejîma Esed xwe amade dike ji bo vegerandina dewleta Elewî li devera Sahil. الطيران الحربي يحلق فوق سماء مدينة حمص. Piştî dorpêçkirina bajarê Himsê bi dirêjahiya çend mehan, rejîma Esed niha dest bi topbarankirinek tund li ser bajêr dike bi alîkariyên mîlîşiyatên Hizbullaha Libnanî û her derbarê vê yekê de pisporên leşkerî sedema tekezbûna rejîmê û pabendbûna wê bi destdanîna li ser bajêr vegerandin bi gelek sedeman. Sedema yekê ew e dibêjin, cihê Hemsê got keve devera sahil ku alîgerên Esed li wê deverê niştecî ne, ji bilî ku stoka leşkerkirina hêzên rejîma Esed e. Duwem, ji ber ku devera sahil ya bajarê Laziqiyê jî di nav de ye, plana B ya yedek ji rejîma Esed re ku beriya niha rejîmê ragihandibû bi avakirina dewletek elewî li wê deverê. Ji ber wê rejîm agadar e bi alozkirina hemû ew deverên derdora sahil û bajarê Hemsê ya herî nêzîk e ji sahilê Sûrî. Ji bilî got eger bûna ketina bajarê Hemsê di destê opozisyonê de, riya piştgiriya hêzên Esed li sahil ji Şamê dibire û berovajî vê yekê jî gefan lê dixwe. Ji ber wê yekê rejîm bi piştgiriya mîlîşyatên Hizbullah şerek berfireh ragihandibû di amadekirinekê de ji bo derbasbûna bajêr û derbarê çawaniya berxwedana şervanên opozisyonê di hundirê Humsê de û nehiştina derbasbûna rejîma Esed bo Humsê, heman pisporan sê rî dan pêşiya wan. Riya yekê ew e, avakirina mertalan di hundirê taxên Humsê de û amadekirdin ji şerê şeqaman re ya ku bi leşkerî tê naskirin xwe ragirtin. Riya duwem dîtina riyek ji taxên dopişkirî bo deverên din xwe rêzgarkirin, ev jî tê wateya ketina Humsê di destê rejîma Esed de. Lê riya herî bihêz ya dimîne destê şervanên opozisyonê vekirina şerên mezin ji derveyî bajêr li dijî rejîmê ji bo sivikkirina fişar û topbarankirinê li ser Humsê. Ji bo bernameya Ark, Alan Hebîb. Allahu Ekber Allahu Ekber هذا النظام المجرم. Her derbarê bajarê Hemsê, welatê Ferensa û Brîtanya dan xuyakirin, bi pêşkêşkirina wan bi şêweyekî fermî projebiryarek bo Encûmena Ewlehiyê li Encûmen li ser lê Encûmen ser neket bi levhatin li ser vê projeyê yan spartina wê. Her di vê derbarê de Balyozê Ferensî Cîrar Arovan ragihand ku welatê Rûsye dostê rejîma Esed careke din nehişt ev projebiryar ya ku bang li rejîma Esed dike bi rakirina dûrpêçkirinê li ser bajarê Himsê ji Encûmena Ewlehiyê Ewlehiyê derxist. Ero mitmaya xwe da xuyakirin bi vê neerkirina Rûsan ji ber Mosko li ser biryara 2139 erê kiriye ya ku daxwaz dike bi rakirina dûrpêçkirinê li ser gelek bajarên Sûriyê û di nav wan de jî bajarê Himsê ye. Ji aliyê xwe ve Balyoza Amrêkî Samantha Power di beyannameyekê de bang li hemû ew welatên karîna wan di Şamê de heye ku fişarê li ser rejîma Esed bikin ji bo berdewamkirina danûstandinan derbarê rakirina dûrpêçkirinê li ser bajarê Himsê û got, Gelek pêwîst e ku ew kesên dixwazin ji Himsê derkevin bikarin bi şêweyekî ewlehî û lez bên rêzgarkirin. Bajarê Dareyayê dikeve li gundewarên Şamê, careke din tê pêş di şerê di navbera hêzên opozisyona Sûriyê û rejîma Esed de. Ku ev çend roj in li ser gelek teweran rejîma Esed hewl dide bi derbasbûna wê li gel topbarankirinek himbiz ji aliyê firqaçaran yên ku li çiyayê wê deverê firokxaneya Mizza ya leşkerî cih digirin li ser bajêr. Her wiha jêderên opzisyona Sûriyê vê bilindbûna şer li Dareya vedigerênin bi derxistina şervanên wan gelek xalên pêşketiyê li ser anîna Bakur Rojhilata bajêr ji destê hêzên rejîma Esed de. Ji aliyê xwe ve çalakvanên bajêr di dema borî de ragihandibûn ku rejîma Esed çekên nû bikartînê li ser Dareya ku bandorek wêrankirinê mezin bi xwe re tênê. Wek bermîlên bombekirî ew çek tê naskirin bi qenînên oksijînê ku barkirîne bi babeta TNT. Belê temaşevanên hêja niha nûçeyek lezgîn gihişte destê me ku li kampa Guwêlan pênc kon şewitîn. Niha jî em ê ser hêla telîfonê Şêrwan Brahîm werbigirin çalakvana li wê kampê. Dem baş kak Şêrwan. Kak Şêrwan dem baş, ti li kampa Guwêlanî agirek hat li ser çar çadiran, ti ji me re behsê bike ji ber çi ev agir çêbû? Kak Şêrwan, Belê xuya telefona me hat birîn bi kak Şêrwan re, em ê hewl bidin careke dî em werbigirin. Belê telefon naçê. Belê em dîsa li we divegerînin got çar pênc çadir şewitîn li kampa Guwêlan. Em ê zanyarên bêhtir dîs bi careke dî werbigirin. Belê temaşevan hêja niha em ê ser nûça li bîra we bînin. Piştî rojekê ji girtinê, Asayîşa PYD'ê li bajarê Efrînê welatiyekî Kurd bi bihaneya bilindkirina ala Kurdistanê li ser mala xwe ji zîndanê berdan. Careke din li bajarê Qamişlo xwenîşandan ji bo piştgiriya Esed derket. Lijneya Ewlehiyê ya Duhokê, Bila PYD bi Asayîşa Kurdistanê re nelîzê. Rejîma Esed dergehê hilbijartinên serokatiya Sûriyê di 21 ê Nîsanê de vedikê. Rûsya bû rêgir ji bo nehiştina biryarekê ji Encûmena Ewlehiyê derbarê rêzkirina bajarê Hemsê li Sûriyê. Nûçe bi dawî hatine ta rojeke dî bên di xêr û xweşiyê de.